Radyo Boyer FM. Belê guhdarên hêja bînerên ezîz ev dem û hemû demê we kêf û xweşî bin. Bi we re me carek din Qadir Egîd di xelekek nû de ji xelekên bernameya Wêjename ji bajarê Qamişlo li ser Radya Bûyerê FM 103.5 hûn bi xêr û xweşî hatine. Guhdarên hêja wek hûn dizanin bernameya me bernameyeke wêjeyî heftane derbarê wêjeyê, helbestê, çîrok, roman û her beşê ku têkildarî wêjeyê em ser diaxivin. Her heftane mêvanek li stûdyo amade dibe. Derbarê nivîsê wî, jiyana wî, berhemê wî em gengeşe dikin her wiha em wê sohbeta xweş bi wer jî parve dikin. Guhdarên hêja ta ku em û hûn mêvanê xeleke xwe nas bikin, em bi hev re li vê raporê guhdar û temaşe bikin. Li gundê Tilberhemê ku girêdayî bajarokê Tirbespiyê û di malbateke olî de helbestvan Noşîn Bîcirmanî di sala 1956 an de ji dayik bûye. Xwendina xwe ya seretayî li gundê xwe bi dawî kiriye û ya amadeyî û navendî li bajarê Tirbespiyê wergirtine. Dibêje, Di malbatê de ji ber ku bavê min di zanyariyên zimanê erebî de pispor bû, mamosteyê min bû. Her wiha dengê wî dema ku helbestên Millayê Cizîrî û Xanî dixwendin perwerde bûme û min ji helbestê hez kiriye. Hewldanên nivîsandina helbestê di qonaxên xwendina navendî de bi zimanê erebî li gel wî dest pê kiriye. Piştî sala 1979 û hînbûna zimanê dayikê dest bi nivîsandina helbestê bi zimanê kurdî kiriye. Ew derçûyê Zanîngeha Perwerdeyê ye û yek ji damezrênerên Saziya Fêrkirin û Parastina Zimanê Kurdî li Sûriyeyê ye. Di dîwanê wî yê çapkirî hene bi zimanê erebî El Kullu Ğenna Lî Eyneyki û bi zimanê kurdî Lê Esmerî. Her wiha projeya pirtûkeke bi navê Gotarine Bijartî û dîwana wî ya sisyan jî bi zimanê kurdî li ber bidayîbûnê ne. Helbestvan Noşîn Bêcirmanî niha razgirê Yekîtiya Nivîskarên Kurd li Sûriyeyê ye û li gundê ku lê ji dayik bûye jî dijî. Li benda te me. Li benda te me de were. Eger tu bê wê roj li asîmana sema bike û pejên ronahiya xwe ji keziyên te bihûne. Da biskên gerdûnê jî weke yê te bin dilber. Guhdarên hêja, bînerên ezîz weke me û hûn rapora xwe temaşe guhdar kir. Mêvanê xeleka me ya îro nivîskar, helbestvan Noşîn Bêcirmanî ji bajarê Tirbespiyê tu bi xêr hatî mamoste. Spas sax be. Ser çava. Spasiya we dikim û spasiya Radya Bûyer û hemî guhdarên we û karmendên we jî spas ji we re. Spas. Mamoste em ê destpêkê berî ku em ti pirsê ji te bikin. Helbet pirsek heye mereqdar e ji her guhdarî re, ji her temaşevanî re û pirsa min î em bêjin belkî hebkî bûye klasîk lê bêyî wê nabe. Noşîn Bêcirmanî kî ye? Noşîn Bêcirmanî navîn rastîn e? Hindekî kurtahî xwe bidin naskirin. Ji bilî raporek me guhdar kir û me temaşe jî kir, em dixwazin ti jî hinkî xwe bidin naskirin. Belê. Nûşîn Bêcirmanî navê min î veşartî bû. Naznav, leqeb em bêjin. Raznav bû. Di dema berê de hînga tundî û di salên heftê û heştêyî wa de gelek nivîskarên me yê kurd jî kê û helbestvanê me û hemî wêjevanê kurd piraniya wa bi navê Raznav dinivîsandin. Çimkî tundiya û zordarî hebû, ne diyar bû ne û wilo jî ev nav min ji xwe re pejirand wek nûşîn. Tiştek min didît di jîgeha min de, di gundê min de tiştek wilo ziha bûbû. Min didît ku ez helbestê û tiştekî dinivîsênim tîpekê tênim ser pelê tişt nûşîn dibin. Min navê Nûşîn wergirt, min didît ez min xwe di vî navî de dît rastî û Bêjirman jî ew jî Bêjirmanî sebaretî gundê Bêjirmana li Kurdistana Bakur got jêderê me ji wê ye. Bingeha wê ji wê dike binemala we. Belê. Ev nav jî tiştekî ez tênim bala we dikişênim ev nav Min digot eger ez hevjînekê bênim û zarok min çêbibe ez navê Nûşîn lê bikim. Te pêk anî ve? Ez leşkeriyê bûm, yek min çêbû, ez hatim ku wî bavê me oldar bû, mela bû. Wî û kalkê wî na navek lê kirina Mihemed. Min jî neda serê awa. Bi şûn de Nûşîn hat. Yek dîtir çêbû. Min navê Nûşîn lê kir û min gotî min got min navê te berê biribû. Û piştî tu çêbû min nav da te. Û bi rastî jî kê min bi eyn bi erebî jî kê min digot isteheq el isme wel leqeb. Nûşîn niha li Almanya dijî silavê min ji vir jê re ne. Silavê min jê re hene. Spas. Ev sedemê ku navê Nûşîn min wergirt û bêcirman jî wek jêdereya me wek malbat û wek ol ji wê derê. Belê. Belê mamoste pirsa me yekem derbarê helbestê. Helbestvanê Meksîkî Octavio Paz dibêje helbest ne ol e, ne dîrok e, ne zanyarî, ne huner e. Tiştekî ne diyar e. Noşîn Bêcirmanî piştî sîh salî ji nivîsa helbestê, helbestê jiyayî, pêr razayî, pêr xwariyê hîn dibîni helbest kêlîkek dînbûnê yan pênasa wî hatî guhertin. Te cînal gotî kêlîkek ji dînbûnê yê helbest. Min gotiye. Belê te gotiye. A belê. Ji xwe ew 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 kêlîka dînbûnê bi hewariya min de wê helbestê tênê û ew jî kê bêhtir diçê nerîna Aflatûn yê Grîkî ku dibînê îlham Ew helbestê tênê, cefakêşî û ked û xebatkarî helbestê nayênê. Yanî eger westana û cefakêşiya helbestvan yan yên kesekî tişt nabênê ser pelê, ew Aflatûn wî wî navê helbestê nadiyê de te rastî divê dibînê wilo jî yê helbestvan tênê wê radeya sofîtiyê û pêxemberiyê. Yanî pêxember bi çilo ew îlham jê re tê, wek bi erebî tê gotin ew wehy jê re tê û di li cem ereba jî dibê her helbestvanekî şeytanekî wî heye. Şeytan şer. Ew ew tişta ew tê wê wê helbestê diyê de. Yê min ez weke nûşîn bêjim manî. Min ti helbest nenivîsîne di hişê xwe de. Yanî ez li hişê xwe min tiştek nenivîsiye. Ez di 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 xeyalekê de, di jiyanekê de, di deverke dûr de, di deverke nenaskirî de ev. Dihişt ku ez ez vê bibînim kêlîka dînbûnê jî kê. Shakespeare jî Shakespeare jî ew helbestvanê û şanogerê îngilîzî jî dibêje dibê sisê di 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 hest de wek hev in. Di xeyal de wek hev in sisê ne. Yek jê yê dîn dido evîndar Sê helbestvan. Ew vê tênê. Vêca rastî jî ez dibînim yê helbestvan gava helbestekê dinivîsênê gerek dûrî jîgeha xwe bê. Di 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 deverên dî de bijî. Herê deverên dî. Tişt ne dibînê ku kesê normal nabînê wa tişta. Lê bi rihê xwe here. Ew xwe li cihê xwe dimîne. Belê belê wek wek rih gewde dimênê. Her gewde dimênê di cihê xwe de. Piştî ku bi hiş xwe tê Çendî hewl bidê nikarê gotine weke wê wa gotina binivîsênê. Ji vê ez bêjim pêwîst e kêlîkek. Dem taybet hend tê pêrgî helbestê dibi yan dem jê re tune ye. Li gor min şopan helbestên te helbestên çarê sibeh hate nivîsandî. Belê. Dem jê re tune ye cem te. Ew kêlîk kengî dihate min ez nizanim. Ez nivîsandina helbestê ku tê divê tu binivîsênî. Ta bike lê baran bê. Wek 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 teyrekî ye. Eger te girt û te anî ser pelê bû helbest li cem te. Eger ew jiyan ew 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 kêlîka tu tê de jiyan dikê. Ew kêlîk eger te tiştek qizinc nekir û te zebt nekir, te nêçîr nekir, behweriya min de ew kêlîk nemen te divegerê. Ji vê jî gelek cara pelên min re ne. Carekê helbestek erebî ez nimûne vê nake tê. Nimûro hat pîre min cêda min ser pelê nivîsî. Ez dûrî karê xwe karê min kirim, rejîmê û ewlekarî û ez dûr kirim. Cêda li serê min da fî qelbî qesîdetî zera'u telqeteyn lakinnehum lem yestati'u ilga'a er-rebî' el-munsabi min cefneyha. Helbestek. Fî qelbî qesîdetî zer'u telqeteyn lakinnehum ma zalû yexşûne el-rebî'a insiyab el-refî'i min cefneyha. Ew kêlîk eger min nenivîsîbana tu wekî tu çûbû. Ji vê ez bêjim yê helbestvan divê hayedar bê ku ew îlham, ew dînbûn hatiye de divê dîn bibe wê kêlîk. Em bêjin malo kesên Amûdê giş helbestvan in. Ne tenê helbestvan in kesê Amûdê, fîlesûf in jî. Belê guhdarên hêja li gor hevalê me kontrolê dibêje pirsgirêkên teknîkî deng hene em ê navberek kurd bistînin û em ê vegerin. Belê guhdarên hêja carek din hûn bi xêr hatine mêvanê me li stûdyo helbestvan Noşîn Bêcirmanî. Belê birêz Noşîn Bêcirmanî em vegerin destpêka jiyana te. Tu di malbatek olî de tesewuf ji xwe bav te guh dida serf û nehw û helbestên cizîrî û xanî û evê kevn gişî û ji bilî vê yekê hanê vê guhdana hanê te Ser serê çend keça re tê kurê yekem çêbû. Yanî ev rabûna han, ev guhdana vê wêjeya hanê her dukana ta çi astê bandor bêjin temambûna te wêjeyî yanî çêbûna te wêjeyî kire. Belê. Rast e ez te do bavê Her du xal rast in. Bavê min mela bû. Belê. Bavê mela bû pispor bû jî di zimanê erebî de di nehw û serf û mentiq de. Belê. Ji ez hînî va va nehw û serfa xwe kirim hîn ez refê pêncê şeşê bûm. Û wilo jî kê hijêkirinek ji zimanê erebî re li nik min çêbû. Min guhdan jî li zimanê erebî kir. Ez diçûm wek min got dema berê jî kê kur ew pêwîst bû. Yanî Ta niha jî wesat keç diyar navloyî. Wesat keçê kesekî hebe ne Kurd nebe. filan kes kurdûnde ye. Kurdûnde Û ji wero jî em kurd dibêjin dibê kurdûnde. Em nabê keç dûnde ye. Ji kur dûnde ye. Kur dûnde ye. Yanî kur ew e ya ya dûnda kesekî. Ji vê jî kê ew pêwîst bû zar birayê min î mezin dimirin. Bavê min jinek anîbû zarokê çênebûn. Û ew bû sebebê ku ez helbestê jî deynim ez ê navê jî bêjim. Em ê zor ser wê jî. Yekemîn helbest. Belê. Û hên min dernexistiye ew bi xwe Hê ew xetê min î ez Destê te. Ez refê yazdehê bûm. Deh yazdeh. Yazdehê bûm. Yazdehê. Ew zaro jêr çênebûn. Di pey wê re diya me hat keç çêdibûn. Paşî yeke dîtir jî anî keç ameke wî bû. Ew jî vê ca elmuhim kur çêbûn. Ez li ser serê sê keç, di keça sê keça bûm. Ez di malê de te zanê yek yek kes dimênê ew yê delalî ye. Ez diçûm dibistanê refê yekê çê nedibû ez paya herim. Di xwehê min ji mamostir Zekiye û Behiye û di keçê xwe jî min bi navê wan bi nav kirin. Ji ber ku diyê min bûn. Xwehê te bûn. Xwehê min bûn. Yekê sibihî ez dibirim. Û nîro yeka dît hate pêşiya min divabû ji devê dibistanê min li milê xwe kê şekalê min jî nebine biherî. Ava xwe ha wilo ji min re kir. Ji vê jî kê ha niha her du keçê min î ku bi navê Zekiya û Behiya ez dîsa jî wa îhtîram digirim û rêzgirtinê ji wan re digirim. Belê. Ev jî wilo di vî di vî di vî seqayî de ez wilo min jiyan kir. Min li dengê bavê xwe jî kê guhdarî dikir wextê helbestê Melayê Cezerî dixwendin û erebî jî helbestê erebî jî dixwendin. Û got, Ez li dengê wî wilo ev li hestê min de. Sedemê ku yekemîn helbest min nivîsî jinbava min ya ku wê ez xwedî kirim jî. Yanî wê ez xwedî kirime. Piştî ji diya xwe re çêbûme wê ez xwedî kirime. Bûyerek trênê çû. Bûyerek trênê çû. Bûyera trênê wextê ez hatim û me laşê wê ew anî, ez nizanim ez teme ez li refê yazdeha bûm. Ez gelekî gelekî wilo bandora xwe li min kir. Min tiştin digotin ez nizanim ez çi dibêjim. Min nizanîbû ez çi dibêjim wextê ku derxistin min dît diya min û jinbava min wanakê digotin digo Ebdirehman qesîda dibêje. Wilo tiştek di hina vê min de derdiket divabû ez derxime li ser çîkê min ew tişt nivîsîn ez dibêjim belkî nêzîkî deh malika bû. Ta niha te belav nekirine? Na, min belav nekiriye. Li cem te ne? Hîn li cem min e. Tu jê tê bîra te? Hê? Na. Na, niha nayê bîra min bawer ke ez ji bo ez dirist bêjim min negotiye jî ji wêngî de min negotiye min hiştiye ji demekê re ez wênakê derxim. Û di pey wê re min çanda me erebî bû mamosta Qadir erebî bû. Mamosta Dilovan jî gelek caran em cî narê hebûn me xanî kirê kiribû em me dixwend dihate cem me. Ji wê demê de? Di wê demê de em cî narê. Heta niha? Û heta niha. Ji xwe min heta niha heval û bê hevdu nikarin gav kê. Em ne heval. Em bira ne. Em bira ne. Dihat min tiştin dinivîsîn min danê de min digot Gorgîn Dilovan ka bixwêne vana hingî navî ne Dilovan bû ne navê min jî Nûşîn bû hingî. Ka bixwên belkî wela tiştin xweş in Ebdirehman. Wilo şixulê xortanî bû, şixulê xezelê bû, şixulê erebî me dinivîsand. Pey wê re piştî ez hînî zimanê kurdî bûm min helbesta kurdî nivîsî. Dengê bavê min wextê qesîdeyê Melayê Cezerî ez pê gelekî tesîr bûme. Tesîra wê gelek li min kiriye û gelek helbestin min jî kê hin ji vê wek erebî dibê ez teqlîdê nakim ê min teqlîda Cezerî kiriye. Ez sofîk jî yê Cezerî bûm û min helbesta nûjen jî nivîsiye. Belê ev wilo hişt ku ez bi ser helbestê de herim piştî ku ez hînî zimanê kurdî bûm min kêm nivîsîn bi zimanê erebî kêm min nivîsîn. Carna wilo dinivîsim. Lê bi erebî tu dibêje Kullema ketebtu leha bi hebrin min er-ruzaz tetruku hurufî fî cedwetin nar ve tugadir. Ve tugadir. Ve tugadir. Belê. Di helbesta tê kurdî û erebî jî heman her du beş ê te nivîsandinê. Jin çi qeys pîvan di wan helbesta digire? Çi qeys mesahet te dayî? Çi qeys ji ber ku yanî gelek rêzgirtin û gelek saya jinê li te bûye û te behs kirin niha ji xwe ya jin bava te ya xwe hê te ya çi qeysî te rakirine. Te ew heqê han dayê jinê. Dîwana min ê erebî. Çap bûyî ji xwe. Dîwana min ê erebî çap bûye El Kullu Ghana Li Eynêkî. Ew yekemîn çap. Û ya kurdî jî ke yek çap bûye lê Esmerê. Û ez ê li ser wê jî biserawestim. Diyariya ku min şiyandiye diyarî ji bavê min re min daniye Îla men ellemenî keyfe udaîbul herf. Ew mamosteyê min bû. Min li ser belgeh dinivîsî. Ez hînî nivîsandinê dikirim. Diya min wextê ez bûm refê hefta got min dît ji nav zaroka ve tu hatî tu xuya dikirî got dilê xwe de milîliyand. Hestê xweş. Got dilê xwe de milîliyand. Min danî îlelletî Zexredet. Zexredet fî sirrîha hîne xenneyt. Allah. Ew Ew diya ew yew jî. ew diya min bû. Wek min got bandora jinbava me, bandora xweha me. Hin bi dêkê ne, ê me sê diya me. Dê, xwe, Dê, jinbav. Ne tenê wilo. Dê, jinbav û jinbava dî ku ew şîr da me. Xweha ji bîr neke. He? Û xweha ji bîr neke. Xwehê min jî kê ji xweha dê bûn ji min re. Belê. Ji, jin jiyan e. Jin her tişt e. Ji hevjîna xwe re jî kê min gotiye, Îlelletî seberet kullema ehesset ennenî ehmeltuha. Sabir bû. Tehmûl dikir hevjîna min. Ez çend rojan ne li mal ba, ez dûrî wê ba. Karê te û çûn û Karê min û çûn û hatin û nivîskarî û mesela siyasetê sabir bû. Kullema ehesset ennenî ehmeltuha. Ji vir ya dîtir jin, jin li ba min welatek e. Welatekî hê ez hê ez negihame wê jina got xeyalê min de û li ber wilo jî kê tim û tim ez li ser dilberê û ser gulzarê û li ser va ez dibêjim helbesta û hin helbestin jî kê wê hebin di vî di vî warî de. Jin welat e. Te bi zimanê erebî dest pê kir nivîsand. Dîwana te yekem. Û li gor te dibêje te zimanê kurdî ji mêj de hîn bûye. Belkî zimanê berî zimanê erebî te hîn bûye? Na. Piştî wê te hîn bû. Piştî wê ez Ji bo vê yekê te Belê, pêşî min erebî nivîsand. Aha. Wê çaxê hînî zimanê kurdî nebû. Wê çaxê te hînî zimanê kurdî nebû. Ez hînî zimanê kurdî nebû. Ez di 70 û pênca de min dest bi zimanê kurdî kir. 75. Dest bi tîpê yanî min digot min digot ev tîpê îngilîzî çima nabin kurdî. Di pey wê re di nêzîkî heşteyî de piştî ez ji leşkeriyê û wana û min xilas kirin û ez hatim min para min kişand. Ez li gundekî şêtika li dibistanê bûm, mamoste bûm. Li wê derê ez hînî tîpa wanakê ez bûm, tîpê kurdî û min dîwana Osman Sebrî a Bahoz min tev nivîsand. Desta? Tev tev bi desta min nivîsand. Ez dibêjim ew dibistan bû ku ez hînî nivîsandinê. Deste ket ser de. He destê min ket ser de. Di şûn de jî kê di siyasetê de jî kê min Ez di saziya fêrkirin û parastina zimanê kurdî de jî bûm. Yek ji damezrênerê wê jî bûm û me kors jî dan çi abeya kurdî çi rêziman û wilo min dît ez karim ev ziman cihê cihê helbestê li cem min bigirê. Min bi kar anî û helbestê min ji hingî de serê 95% wanakê kurdî ne. Em çi guhdarî bikin? Divê. Min got ez hinekî nimûne dibînim Seydayê Melayê Cezerî ji xwe re û min got min ji kêm got ez bi hemî serbilindiyê dibêjim ez teqlîda wî dikim. Helbesteke min ji ji we re û ji temaşevan ji guhdara re jî kê bixwînin a guhdarê nerêzdar. Hate cengê vê dilberê dil herifand Yek rim ji çav ve lê kişand Yek ser bi ar wê laş kewand Çi bikim ji van çavên xedar Çav hatine cengê bi dav û tîr Ê ku xwe girt ew bûye mîr. Yanî ê ku xwe li vir bigirê ew tenê dibe mîr. Naçim tu carî ji hiş û bîr. Mîr im ji dêman re siwar. Ji zû de em bûne heval. Ji zû de em bûne heval Simbol didan çavên zelal. Ji dil tucar naçit Ji dil tucar nakit zewal Fî hubbiha elqelbu dewmen finbihar. Finbihar. Dil ber şevek da min û çû. Tenê şevek da min û çû. Çilo revand ev Çilo revand dil biriye ku. Tenê dizanim roje rû. Dil vegerê dil ber hewar. Hewar. Keçek delal e bê nimûn. Nimûne jê re nîne. Keçek delal e bê nimûn min daye wê jîn û hebûn. Karê min tim hatin û çûn. Nûşîn û zakel baz û dewmen wel kenar. Baz bûm û ez min jê re distrand. Meyxane tim lêvên bedew. Meyxane tim lêvên bedew. Çavê te dan rondik ji kew. Nûşîn xwe nas kir mîre ew. Tu'tînî dewmen mew'iden thumma intizar. Allah. Nadim tucar dil yê min e. Wî dilî ez nadim. Nadim tucar dil yê min e. Zilfa ji nû kir çinçin e. Rimwer kirin ev yar cin e. Ew hate cengê bê hedar. Li bendê şev derbas dibûn. Li hêviyê dil şa dibûn fî hubbiha narî xenne l-mutribûn. Bi hatina wê kir buhar. Keçek delal û naz û rind. Ji ku ve hat ew bûye find. Anîn kulîlk ji Çîn û Hind. Were nêz min wekî çinar. Yek maç ji lêvê qet neda. Yek maç ji lêvê qet neda çi bikim di cengê hey xwe da. Wê dil dixwest min can jî da. Ji nû dida min bax û dar. Lêva te meyxana min e. Derya teyarê bê bin e. Haho delalê ev çi ne? Ji reh birîm ew bûye war. Wê ji rehê xwe ez birîm, ji rehê min ez birîm û ew ji min re bûye war. Dengê te xef hat rojhilat. Roniya te dabû nav welat. Şewqê dida birc û kelat. Ji wî devî mey hate xwar. Her bijî. Dest xweş, dest û hest. Hanî kulîlk ji Çîn û Hind. Were li nik min weke Find. Weke çinar. Weke çinar a. Dest xweş mamoste. Em derbarê helbestê û rewşa helbesta kurdî bimînin. Gelo piştî ewqas sal û şopandin ji helbestê re, tu rewşa helbesta kurdî îro çawa dinirxînî Rojavayê Kurdistanê? Piştî bi qas festîval çêdibin, bi qas guhdan, bi qas pirtûk çap dibin, bi qas dîwan çap dibin, bi qas pêşengehê pirtûkan çêdibin. Tu çawa dinirxîne? Belê. Gelek jî dibêjin dibê karê herî hêsan helbest e. Dîwarekî nizm e. He? Dîwarekî nizm e. Dîwarekî nizm e her kes diçe ser wî dîwarî ji xwe re çar tîpa rêz dike, ji xwe re çar gotinan ser hev deynê û deynê ser hevdu dibêje dibê ev helbestek e. Di behweriya min de di Rojavayê Kurdistan de yanî helbest asteya helbestê li cem Di zimanê kurdî de li cem miletê kurd herî bilind e. Yanî wê rojê ez li cem camêrekî bûm lêkolîneke wî heye li ser Mem û Zîn Mamoste Qadir. Li ser Mem û Zîna Ehmedê Xanî. Mem û Zîna Ehmedê Xanî di behweriya min de Shakespeare jê wergirtiye ya Romeo û Juliet. Çima? Mem û Zîn berî Ku Ehmedê Xanî bênê ser pelê devkî dihate gotin. Û rehmetî Nûredîn Zaza bi navê Memê Alan, Memê Alan devkî dihate. Û di navbera berî demê Memê Alan e. Di navbera Melayê Cezerî û Şikspîr de nêzîka sesalekê heye. Ango û rûdawên wê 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 çîroka helbestî nêzî hev in ya Romeo û Juliet û ya Mem û Zîn. Helbest li cem miletê Kurd kevn e û di wê asta herî bilind de ye. Gelek jê dibêjin wê yanî wêjeya Kurdî bi giştî berê ji xwe wêja helbest bû. Vê demê vê de yanî di vê dawiyê de piştî demekê çîrok û çiyê cureyên dîtir derketin. Yanî hemû jî devkî dihatine separtin nifşekî dida nifşê dîtir. Em werin îro bêjin bê helbesta Kurdî ya li seranserî Kurdistanê di wê astê de ye di baweriya min de hê negihaye wê astê. Ez wilo dibînim. Lê hewldanên hene. Ev nayê wê wateya ku ez bêjim helbestvan nînin na. Helbestvanên nirx bilind hene. Lê ne çi kesekî nivîsî got ku ez helbestvan im helbestvan e. Baweriya min de li Rojava. Ji ber ku saziyeke me yî nirxandinê û rexneyê jî kê nîne. Ez îro dîwana xwe yî dê esmerê min de min derxistiye. Ez li ser xwe dibêjim kê me bêguman wê bi dehê şeştiya tê de derbas bin. Çi di aliyê mamostetiya hunerê helbestê û çi di aliyê zimanê wê çi di aliyê yanî hemî mercên wê. Gelo lêkolîneran li ser nivîsiya ji vê jikê wextê ku tişt ne di bin çavdêriyê de bê mirov hêsan e. Ji vê ez dibêjim dîwarê nimza gelek jê lê diçine ser û ev rewşeke ne dirust e gerek em çareserîkê jê re bibînin. Belê. Bi erebî dibêjin yehiqqu lişşa'r ma la yehiqqu li ğeyrî. Ev yeke hanê Noşîn Bêcirmanî bi kar tîne. A. Fedê jê dike yanî. A. Gelek cara. Yani xeta sor derbas kir carna. Kaç ter bêjim. Ez gelek cara ez rêzimanê dixim bin xizmeta helbesta xwe de. Ez pê dilîzî yanî. Ez pê dilîzim. Tîpa ez tênim vî alî bêjeya tênim vî alî vî alî. Di hevokê de bêtir. Di hevokê de. Gelek cara dilovan. Dilovan ji bo ez te dî te got hûn heval in min got na em bira ne. Gelek helbestê min ku ew wîna jê re dibêje okê. Ez çavê xwe digirim û diweşênim. Wilo bi horîk min pê heye yanî camêr. Dibêje min gelek caran dibê ev na ma çê divê li gor helbestê. Kurom got dilovan ez helbestvan im ê te ti ziwan zanî. Ez karim pê bilîzim ser kêfa xwe serê 103 180 derecî radeyî ez karim pê bilîzim tîpê ez karim bilîzim bi bêjeyê ez karim bilîzim ê te tu zimanzanî got tu binivîsênî weke min sedî weke mamoste Qadir Egîd were xnêl te kin wê bê te lê ê me me feram heye ez xwe jê xilas kim ez helbestvan im pê bi tîp bi bêjeyê ez lîzim bi rastî bê û ez carna bêjena dixime deverna de û ez wê bi kar tênim di deverna de belkî ne cihê wê bê lê helbestvan bi hewriya min de gerek çarçewek ji azadiyê li cem hebê ku karibê bêjeya xwe pêş xê paş xê li wir deynê li vir deynê. Ji bilî warê ziman em bêjin di warên din de ew çarçoveya azadiyê ku em behsa wê dikin li cem me li gel helbestvanên Rojava peyda dibe. Dikarin wan yanî carna xetên sor em ne bi navê xetê sor bi nav bikin yanî tiştên Kesek xwe re nabî yan jî ew wêrekiya hatine ku ser binivîsîne. Te got mijarên civakî in yanî mijarên cê gengeşê ne. Belê. Li cem me li Rojava wilo ev helbestvan dikare vê yekê derbas bike. Di baweriyê min de li gor min şopandiye heta îro roj helbestvanên ku dinivîsênin ji xetê sor di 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 mezacê civaka me yê kurdî de derbas nekirine. Yanî ew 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 mezacê derbas nekirine. Yanî eger xetên sor di aliyê civakê de, di aliyê olê de wek miletekî oldarê misilmaniyê ye di yanî sincê vî vî vê civaka kurdî bi hewriya min de bi wî rengê berz e. Wî rengê xuya derbas nekiriye. Hê jî di bandora civaka xwe de tevî ku qelem in. Hene belkî bi ser de tên. Nivîsandin. Paş xwe caran min nivîskar nivîsîn ma qey Xwedê di xew de bû. Ay Xwedê kengî hişyar bibe. Belê. An çino çê dibin carna. Belê çê dibin ev nake normal in. Çê dibin tiştin wilo lê hê jî di behweriya min de gerek em bêhtir azadiyê bidina bidina helbestvan. Helbestvan ne ji îro tenê re dinivîsêne di behweriya min de belkî piştî 50 salî jî hin nû razê helbestayî nederxin. Yanî ew derbaskirina van xetê sor heger di warê civakê de bi, di warê civakê de hinkî tiştin kev kevnetor yan jî kevn bûne, erebî dibêne efa aleyhe zeman, mirov dixwaze binivîsîne û roniyê bavê ser tak mirovan derbas bike. Lê di warê olî de yanî tu dibîne ev van azadî ye yek van tişta der van xetê han derbas ke van. Ê ez ev dimîne li ser helbestvan çilo ji xwe re çilo karê wî hestê xwe bigihênê çilo baweriya wî pê tê ez nikarim baweriye te helbestvanî ez nikarim rexne bikim. Ji ber li cem me helbestvan divê asoyek ji azadiyê li cem hebe. Ew çilo dibînê binivîsênê tenê Birînkirina civakê, birînkirina sincên sereka di civakê de negihê wê radeya hetîketiyê a negihê wê radeya hetîketiyê ez dibêjim tu li ser jinê binivîsênî, tu li ser welatek binivîsênî, li ser peywendiyên navbera keçek xort e yanî li ser çi binivîsênî di baweriyê min de Birînkirin ku nebe normal e. Heft sal welatê Sûrî û Rojavayê Kurdistanê di şoreşekê derbas dibe. Ewqas nivîskar, ewqas pirtûk derdikevin, tên nivîsandin. Gelo ev kesên ku van pirtûka çap dikin û dinivîsîn çi roman û helbest û çîrok be, dikarîbûn ew kêlîkên şoreşê zeft bikin yan jî belge bikin ji bo nifşên bên karibin bixwînin. Gotinek din wêjeya şoreşê ew ade bi sewra li Rojava heye. Em Mamosta Qadir em ji demekê derke hatine ji dema tunebûnê ku tîpeke me Kurdî qedexe bû. Tîpa kaf qedexe bû li cem rejîmê. Em ji nişka ve derketin wilo sahek ji azadiyê bi dest me ket weke miletê Kurd em karin yanî her du dîwanê min ev belkî 15 sal e jî amade bûn. Derfet nebû. Derfet nebû ez çap bikim. Kurdî û erebî jî. Ya kurdî û ya erebî jî. Ya erebî min biribana tî tiştin tê de bûn wî bê ev çênabê. Yanî te te rêdan jî standibana vebû tu biguherê. Û ji xwe tiştê kurdî qedexe bûn her tîpeke kurdî qedexe bû. Yan jî tê wergerînê erebî û tê pêr. Ya tê wergerînê erebî û tê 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 wana tê tê yanî çap bike. Ji vê wilo azadîk çêbû, derfetek çêbû ji çapkirina pirtûka re. Kengî em me di xewnê xwe de didît ku li Qamişlo hewqasa weşanxane hene ku pirtûka ji te re çap bikin. Yanî rastî jî bi karine gelkî bilind dirabin. Bêguman, bêguman wê pirtûkên jê hebin ne ew radeya bilind in. Wê pirtûkên jê hebin di radeyek bilind de bin jî. Lê çanda kurdî, zimanê kurdî, nivîsa li ser miletê kurd û şoreşê wî û hest û wêje û ev tiştî dîroka wî ev time baweriya min de bû gencîneyek ji çandeke kurdî re. Ev tişta ku me nedîtibûn me û zarokê me jî kê bû bû ku ku bê nedîtin. Lê Gelo nivîskar û helbestvan û dîroknas û ev kesê ku wêjeyê wêjeyê de kar dikin, gelo wêjeyeke şoreşê taybet nivîsandine di baweriya min de hê çênebûye. Belkî eger bên ser hev bibê wêjeya şoreşê. Ema kesekî bi taybet Binê çend pirtûkên di re hene sertliyan tên hejmartin. Belkî nabêjim na bes nebû nebû rêbazek nebû programek ji şoreşa wêjeya şoreşê re em hê jî hewcedarî û tevî ku xamen hena nêzîkî vê vê rewşê dibin jî kê û spasî ji we re yanî. Baş. Çi di çîrokê de bê, çi di helbestê de bê, çi tişkê de bê nivîsandina. Me teva jî kê li ser Kobanê nivîsiye, ser Efrînê me nivîsiye, ser Koçer, ser hemû deverê xwe me nivîsiye, ser Alan me nivîsiye, li ser Arîna Mîrka, Ser Şingal, ser ser Şingalê, li ser Kerkûkê, ser Hewlêrê, li ser Fatimama me me nivîsandiye. Lê nehatine ser hev ku ev navê lê bibê wêjeya şoreşê. Hewcedarî ku bêne ser hev. Birêz Nûşîn Bêcirmanî ji dehê salan de nizam çi qeys lê ez zan pê dîrokek tey siyasî heye di karê siyasî dike. Di heman demê de helbestê dinivîsîne. Çawa dikare cudayî têx navbera helbestê û siyasetê de? Yani kesê siyasetmedar bêj nebêj ille meyldarê rexekê be, fikrekê be, îdeolojîkê be. Gelo ew meydariya hanê bandora wê li helbesta Noşîn dike? Siyaset li cem me li cem me û ez bînim li her deverê jî kê gerek wilo bê. Siyaset di bin xizmeta nivîsandinê de be. Siyaset di bin xizmeta di bin xizmeta nivîskariyê de be. Ne pênûsê tê min xizmeta siyasetê de. No, no. Ji çi me? Ji ber yê nivîskar, yê wêjevan, yê helbestvan, yê rewşenbîr. Ew temenekî wî dirêj heye. Siyasetmedar li cem me Kurda belkî temen dirêj bin, lê li cem welatên pêşketî, miletên pêşketî siyasetmedar temenekî wî heye mamoste Qadir. Jêr bi erebî tê gotin muddet selahiyê. Muddet selahiyê ji vî siyasetmedarî re heye deh sal in. Jê wê de nema mijî û şixulê nema jev derdixe. Tenê li cem me miletê Kurd û Yani dixurife. E? Yani dixurife. Welatê welatê rojhilatê temam jî kê siyasetmedar temenê wa dirêj e. Ew bi xwe ji xwe bala xwe bide welatên pêşketî. Siyasetmedar piştî demekê Erkek wî heye, muhimmak heye pêk tîne. Pêk tîne piştre dibêje dibê ez nema karim bikim. Dev ji min berdin ez nema karim serokatiyê bikim. Ew dibêjin ez nema karim serokatiyê bikim. Li gel me? Li gel me dirêj dibe. Dirêj dibe. Lê nivîskar her û her sax e. Çendî bimînî jî kê sax e. Ji vê gerek siyaset di bin xizmeta pênûsê de be. Ê min rojekê jî di nivîsandina xwe de min nedîtiya siyasetmedar. Ez nabînim siyaset. Siyasetmedarekî giştî lê ê îdeolojîkê ez xwe nabînim jê re. Tu warê siyasî dinivîsî helbestê. Helbesta siyasî te nivîsandî? Helbesta siyasî belkî remziyetek jê re hebe. Belkî remziyetek jê re hebe lê ema ez. Ji bilî simbolê me ê Kobanê û Şingal û. Ne simbolê partiyê û wateyekê remziyetekê jê re belkî min helbestek di do nivîsandibin tenê. Ji ziman re min nivîsiya. Ji ziman re min nivîsiya. Ji saziya ziman re min nivîsiya. Tevî ku ez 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 yek ji endamê me min ji vê re nivîsiya. Bes ema min ji partiya xwe re nenivîsiya. Û min pesnê partiya xwe nedaya di helbesteka xwe de. Tim û tim ez dixwazim ku siyaset bin xizmeta çand û rewşenbîriyê de bê ne berovajî wê. Nûşîn helbesta stranî nivîsiye? Helbesta stranî. Helbesta stranî a. Ji te re hatî strandin. Min nenivîsiye ku helbesteke stranî bê. Te wilo nivîsiye? Min wilo nivîsiye, min belav kiriye, hin hunermenda dîtiye û xistine bin awazê xwe de. Yek ji wana hunermend Şeyda bû. Kîjan stran? Lê Esmerê. Lê Esmerê. Ev navê dîwana te yî? Navê dîwana min e. Helbesta min î pêşiye jî Lê Esmerê. Ew min di Pirs de belav kir. Pirs kovarek. Kovara Pirs. Kovara Pirs wêjeyî û û û aliyê ziman wa ye. Tenê zimanê kurdî ye. Siyaset tê de qet nîne. Nêzîkî siya. Tenê ziman û wêje û helbest e. Çîrok e. Min di wê de belav kir û ewî jî kê xist stran. Û piştî demekê ez pê hesam ku xwisa hal û ev çûn û hatin û alavên ragihandinê tenê nû ew jî dipirsê ka ev kî ye Nûşîn Bêcirmanî û ez pirsim ka kî ye ev ê ku ev stran strandiye heta em hev dû dît û em rastî hev hatin. Em rastî hev hatin û me hev dît û Te spasiya wî kir? Û spasiya wî kir gote min got wela mafê te li me heye û em gunehkar in. Ne pirsa han kiribe. Gelo ne jî mafê te bû. Got ku em Go, go bi Xwedê em gunehkar in, me gunehkarî di mafê te de kiriya, me helbesteke te biriya û Bê em ji te re bêjin. Bêyî ku em ji te re bêjin. Min got keko na, helbesta min ji xwe wê nû jiyan dît. Te helbesta min jengîn zengîn kir, hat ser devê her kesî. Ha. Tê helbestekî cuda bixwîn ya tê esmerê bixwîn ji me re? Wela lê esmerê min ez ê hina jê Serbest. hina jê ez ê bêjim. Lê esmerê têne dilê min ji kevana bêjimar çi dijwar in ji her du çavê dilberê. Ceger li min sohtin bi arên pir şewat gelo wê vegerin li min rojên berê. Ev bûye salek ez evîndarê te me. Ev bûye demek ez evîndarê te me. Dîl û reben çûkim di davê porzerê. Ev dilê bûye birîn û kul û ar. Wê êş herê gava tu bes bêjê erê. Ev roj û heyv Ev roj û heyv gava li dinyê nehilin, ronî dibe asman dema dilber were. Ev hin ji wan marka bûn. Belê tev ne li bîra min in. Yanî na ev çend nêzîkî heft malik bûn, heşt malik. Ne li bîra te li bîra xelkê gişa ye, gişa ji ber kiriye. Te ji ber nekiriye. Na min ji ber nekiriye. Ez ji bîr ez ji bîr dikim. Yanî ez tiştê Helbestê xwe ji bîr dikim. Ti kêm tişt di serê min de dimînin. Ez ji wilo jî cih de tênim ser. Perçayek min bixwînî ji me re tiştekî din. Helbestekê. Çima na? Çav jî kêm bûne. Na, çav kêm nebûne. Ez ev im. Belê. Li ser xaka xwe me. Bi rengê xwe dijîm. Li ser xaka xwe me û bi rengê xwe dijîm. Ji asîmanê welat re rengê xwe dikim diyarî. Ji asmanê welat re rengê xwe dikim diyarî. Li kolanên Qamişlo deng hil didim. Li riyên gundên xwe bi piyên çeleng heriyê distirihim û nawestim. Ji xwe te dît gund. Li vir im bi birçîbûnê re dikenim. Li vir im bi birçîbûnê re dikenim û tinazokên xwe jî pê dikim. Tu çi bikî lo? Ez li vir im. Li paytextên xêrnexwaza nizanim razim. Li paytextên xêrnexwaza nizanim razim. Li xwaringehê nan di ber min de naçê xwar. Li xwaringehê nan di ber min de naçê xwar. Li ba dayika xwe ma, li ser xewna xwe ma. Nan û dew nasipêrim hev. Nan û dew nasipêrim hev, zikek têr û yek birçî lê tu car li cihên bêrûmet çavên xwe pehn nakim. Tu car li cihên bêrûmet çavên xwe pehn nakim. Nanê gidîtiyê navêjim devê xwe. Erê, li çem û daristanên xwe guhdar im. Di îskeîska mindalekî de pêjna rûmeta min tê. Di îskeîska mindalekî de pêjna rûmeta min tê. Ji kela dilê jinekê bêhna nasnameya min tê. Ji pirtûka xwe rengê xwe belav dikim. Tenê ji pirtûka xwe navê xwe belav dikim. Soza bav û soza bavê xwe dibim serî, dimirim, dimirim û nanê gidîtiyê naxwim. Ji min re rengê min e û ji wan re ew gidîtiya wa ye. Her bijî. Xweş. Te bi erebî nivîsandî, te bi kurdî jî nivîsandî. Lê wek nerîn tu dibînî helbesta kurdî yan jî helbesta erebî em va jî bêjin. Helbest bi giştî tê wergerandin. Ew Çawa yanî? Helbest mirov kar helbestê wergerîn mafê bidê. Wek hemû cureyê wêjeyê em bêjin roman, çîrok, tiştên siyasî helbest tê wergerandin. Ka mamosta helbest yanî yek jê ji hêmanên helbestê ji hêmanên helbestê yên sereke ziman yek jê ye. Û wêne jî wêneyên helbestî jî kê yek jê ne. Awaz û ritmê wê jî yek jê ne. Gewdê helbestê jî yek jê ye. Çi were gerandinek hebê di hemî cureyan de, hemî cureyên wêjeyê de. Wergerandin nivîsandineke nû ye. Nivîsandineke nû ye. Riheke nû ye jî. Bi rihekî nû ye, bi hesekî nû ye, bi şêwe û tîp û alavên nû ne. Wextê ez bêjeyeke di kurdî de pêş dixim û paş dixim, di zimanê erebî de belkî wiha çênebe. Bedewî di wê derê de ye. Ji vê çi wergerandin çêbibe ji tenê wate digihê. Wate digihê, dikare bigihênê wateya wê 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 helbestê wa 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 bêjeya. Lê wek helbest, wek hûnandin, wek awaz, wek ritim baweriya min de wê ne zengîn bê wek ku bi zimanê xwe yê resen tê nivîsandin. Rihê ê nivîskar dikuje, rihê ê wergêr tê xuya dike. Hestê wî didê xuyakirin bêtir. Wek helbestvan tu di Festîvala Helbesta Kurdî de beşdar dibe? Ez du cara beşdar bûm. Îsal tu beşdar nebû? Na, ez îsal beşdar. Kîjan sal û kîjan sal tu beşdar bû? Ez dibêjim 2013 de. Ya 2014 bûn eger ez ne şaş bim. Ez A dawî bûye. Ez beşdar bûm. Li Amûdê? Û li li Qamişlo jî kê me me festîvalek çêkir li Qamişlo çêbû. Hingî tê çi bûyera Kobanê bû ez ne şaş bim li li vir li Qamişlo çêbû. Ez di wê de hazir bûm. Belê. Lê wekî dîtir ev festîvalê dîtir rastî ez hazir nebûma. Belkî belkî kêmayî ji min bê min min neşopandiye. Tevî ku ez salekê ketime komîta wê komîta wê amadekar da û baş wê wê salê neçû serî ha girtin çêbû tê de û hin hatine girtin. Alî Dêrkî li alî Çelaxa. Li aliyê Çelaxa bû. Ha wê salê ez komîta komîta amadekar de bûm. Mûsa Gewrê bû. Bawer kenim a Mûsa Gewre bû. Mûsa Gewre bû. Lê di pey re ez amade nebûm. Baş ev festîvalê helbesta kurdî yanî sala bû ev sal a 23yemîn 43 helbest hatin xwendin. Min ê. Te şopandim nizanim ser ragihandinê û berî wê berî wê berî wê berî wê ji xwe bêtir dihatin xwendin. Ew qas helbestvan cem me hene. Festîval bi xwe Yanî asta wê 23 sal festîval derdikeve û heta niha hinek rexnevan dibêjin asta helbesta kurdî bi taybet di festîvalan de asteke gelkî nizm e. Sedemê wê yekê çi ne? Ez dibêjim festîval li cem mileta tev de jî kê. Tişta herî balkêş û herî asta bilind û beşdar dibin tê de. Li cem me ne ne di aliyê devavêtinê de na. Ez bêjim komîtê amadekar yê helbestê yê helbestê bi rengekî pisporîtir nêzî nêzî vê bibin. Amadekirin ji va festîvala re jî kê baş hebê. Ya dîtir têkildarî bi helbestvana re. Yanî ne bes e tenê ez li ser alavê ragihandinekê belav bikim ka werine werine helbestê. Ew jî yanî bi helbestvanên hena bejn bilind in. Beşdar nabin. Beşdar nabin. Li gor tê gotin ji ber asta Belkî asta astê derbas nabin. Astê derbas nabin. A. Ne her helbesteke hate komîta helbestê bê xwendin. Em di vê re derbas dibin. Yanî mebest ku festîval derkeve, ne mebest ku helbestê hêja bêne xwendin. Ez dibêjim gerek ew komîta amadekariya festîvalê kurdî ya rêzdar li xwe vegerin bi rengekî kohnetir, pisportir. Mebesta we tevî ku niha Li cem wana akîd ew dibêjin em em xizmeta helbesta kurdî dikin lê li nerî nedî jî kê guhdarî bikin. Ne bes e ku bêjin bê komîta amadekar deriyê wê vekiriye her kesî werê derbas bibê. Na ev nakê ji riya xwe derdikeve. Ez têm derbas bibim ez tişkî ji rexnê fêm nakim tiştî ji amadekirinê ez ne ne pispor im tê de. Niha şeş yan guman dikim bûn heft yekîtiyê nivîskarên Kurda li Rojavayê Kurdistanê tenê. Gelo ev yekîtî çi ji endamên xwe re pêşkêş dikin, çi ji wan misoger dikin, çi piştgiriyê didin wan û kesê ne endamê ti yekîtiya be, çarenûsa wî mesûrê wî çi ye? Walla ji xwe berî her tiştî ji xwe cudabûn nexweşîk e. Li cem Nexweşîk ne helak sihhetê dibîne. Nexweşî cem hemî mileta ye. Û ez jî weke endamekî di Yekîtiya Nivîskarê Kurd. Ez dibînim ev rewşa me ne pêk hatiye. Kêmayî tê de heye. Asteng heye. Berê me digot me digot siyasetmedar îdeolojîke wî heye ev e. Yanî rê û şivîlê siyaseta wî ne heye ev dibînê ev. Gelo em nivîskariyê ez û mamosta Qadir Egîd Em em gelo ciyawazî di navbera me de heye li ser helbestekê yan li ser wêjeyekê yan xizmeta ziman. Gerek zimanê kurdî me ti cara dûrî hev nekê. Wêje me dûrî hevdû nekê. Nivîsandin nivîskarî me dû cihê me temama jî di nivîskariyê de heye. Gelek asteng çêbûn. Ez vê jî zelal dibêjim mixabin Mixabin, bandora siyasetê li me Yekîtiyê Nivîskarê Kurd çêbû. Destêwerdanên siyasetê. Tu yekê bi zelalî dibêjî. Ez bi zelalî dibêjim. Ji Yekîtiya Nivîskarê Kurd bigir û derkev. Ji Yekîtiya Nivîskarê Kurd bigire û tevî yanî em bûn nema Yekîtiyê Nivîskarê Kurd. Bû her her deverek girêdayî girêdayî bi siyasetê ve û ev mirina wê ye. Mirina me neketiya ye. Mirina nivîskariyê ku xwe girê dê bi siyasetê ve. Ez weke nivîskarek qebûl nakim, min destpêkê de jî kê got, ez qebûl nakim ez nivîskarê partiya xwe bim. Di nivîskariyê de ez nivîskar im, ez ji partiya xwe re dinivîsênim nerîna xwe, ne nerîna wê partiyê. Ez nerîna xwe dinivîsînim di aliyê siyasî de û elcem wek bûyer presse jî kê belav dikim. Tevî ku ne bi hewriyê wê partiyê ne, ez îro nivîskar im. Ji vê. Banga min ji nivîskara Timama re. Nivîskara Timama û em jî di nav de. Em xwe dûrî rewşê siyasî yanî çilo dûrî? Dûrî em ji hev re nêzîktir bin ji siyasetê. Ji siyasetê û cihê me heye di va yekîtiya de û yê baş û yê çîkî ew ê li pêş bê. Îro sed komîteyê rêvebir hene li cem me û ev komîte yanî nexweşiya. Kurtahî ti hewldanên we ji bo yekîtiya van yekîtiya yekîtiya van yekîtiya em bihêjin nayê gotin jî yekîtiya van yekîtiya nivîskara heye. Wellahî di behariya min de heta îro roj hê tiştin Zelal tune ne. Zelal tune ne. Belê. Zelal tune ne ku nêzîkî em nêzîkî hev bibin û ev jî cihê mixabiniyê ye. Maye ku ev ev yekîtî karekî dike ez kêm bikim, ez karekî bikim yekîtiya dî kêm bike. Yanî bû bû Mehmûdkî û Etmankî. Mixabin. Dema me dayî bû mamoste em ê gotina tê dawî bigirin û piştî wê em ê bi helbestekê Bernameya xwe bi dawî bikin. Gotinek dawî belkî pirsek me nekiribe di serê te de mabe, belkî tiştek hebe tu dixwazî nameyekê bigihîne, gotina dawî ji te re ye. Walla ser ziman min digot belkî pirsek te di nêzîkî wê bûyî jî û te hinekî îro roj zimanê kurdî li cem her kesî Yanî gelek kurdê me hîn bûne. Dema ku me bi dizî hîn dikirin. Xwe ser dikuşt. Ne dema ku me hîn dikirin hingî qedexe bûn jî lê îro derfet çêbûye. Lê em cê direvin. Ez dibêjim xwendevanên kurd, zilam û jinên kurd nêzîkî zimanê kurdî bibin. Yê ku hîn nebûye heta niha xwe hîn bike. Demek wê werê di behweriya me de demek wê werê. Hûn ê weke erebî dibêjin hûn ummî bin. Hûn ê nizanibin. Ha niha refê pêncê û şeşê gelek ji bav û diya hene. Serbestiyê dixwînin. Na na nizanin bixwînin. Nizanin wê wê pirsekê ji. Dê û bav nizanin bixwînin. Dê û bav nizanin nêzî zimanê xwe bibin. Ziman hebûna me ye, rûmeta me ye. Eger ziman nebe Kurdayetî jî nîne. Rastî ew pirsa min hebû lê dem mer nema. Pirsa min ji xwe ew bû. Piştî ew qeys astengiyê ziman û qeys binpêkirin û qeysî qedexekirin derfetek zêrîn îro hatiye û dibistan û peymangeh û amojgeh û zanîngeh jî vebûne. Lê mixabin em ji zimanê xwe direvin. Min gotiba sedema wê yeke han çi ye? Wate nameya xwe gihand. Belê ev nameya min bû bi rastî bê. Tê helbestekê me hazir bike em ê xatir ji mêvana bixwe ji guhdara bixwazin heyanî tê amade bike. Helbesteke erê rojê. Berî tu bixwî mamoste em ê xatirê xwe dayî bixwazin û tê bi helbesta xwe bernameyê dayî bike. Belê guhdarên hêja, bînerên ezîz em wisa digihêjin dawiya xelika xwe ya îro ji bernameya Wêjename mêvanê xelika me ya îro. Birêz helbestvan Naşîm Bêcermanî bû. Bare bû li ser kontrolê Arîno Palo û Şêrîn Têlo û li piştmayekê Qadir Egîd ta xelekek nû û mijarek nû û mêvanek nû her bimînin şad û bextewar bin. Erê rojê, ev roj min tê şênê, bi tîrêjên wê vedenga hêviya min hate sotin. Çima, çima zemînê hinavê xwe bi ser min de herikand erê rojê. Ji her kesî re bû, ji her kesî re tu ronahiya. Melhema birînên wa ya lê tu bi min re pêt û ar î. Lê tu bi min re ar û pêt î, ez ê sukra demê bedim. Di bin baskê payîza xwe de veşêrim, gazî laleş bikim, dawan û ormiya kezeba delala min, dawan û ormiya kezeba delala min hînik bike. Wax qey dîse roj wê tîrêjên xwe ji min bidizê, gula gula bi dema min re kenî wê birizê bila hepû û teşiya dayika min. Nîr û embûrê bavê min bi qurbana te bin gula min. Qey şeva min narizê. Qey şeva min narizê. Reşaya dilê reşaya dila naçê qey dizê. Bi axîna bi axîna hestê min berbangê ji min re nelîland. Arê malwêraniyê ev sînor kewan. Satûlên Satûlên şûnmaya kînê li ser sîng û berê sînorên min kon vedan, çêriya tiliyên min bi zihûme bê zihûme ya, çêriya tiliyên min bê zihûme ya bi yek Allahu Ekber baran li wan barî, li min jehra wan barî. Ez û xewna min avêtin pişta demê û spas ji we re.